Her sal di van dema de malbatên Kurd haziriyên xwe yên zivistanê ji çêkirina corên xwarinê yên kurmancî ku bi destan têne çêkirin amade dikin. Dayikek jî dibêje çêkirina avan corên xwarinê di nava malan de barê malbatê ji kirîna xwarinê siviktir dike. Haziriya xwe ya mûne dikin. Feqîrtiya tiştê boş û tiştê wilo ji miho nain şixulê malê ya. Quncira em ê bêjin rib'a bacanê stora ya mekdûsta ya. Qitikê şoravkê na, bacanê mekdûstê na, va çaxa payîza em kara xwe dikin. Kara xwe zistanî dikin ya taştê ya ya şîva ya hewla panîra va. Feqîrtiya ava tiştê malê ne, yê payîzî ne, pelê mêwan e, yê mewdûs tedî şoravkê ne, yê hilandinê ne, ava panîr e. Ev nehkine em ji xwe re dikelên dikine himsî tiştê wilo. Îsal halo çêbûye ji me nayê weke salê em tiştê zêde çêkin û gelek çêkin ama şixulê kurmancî halo ne. Dayikek din dibêje, Ji ber ku buhayê xwarinê zivistana giran e, em haziriyên xwe niha dikin û dihilînin ta wî demî. Û dibêje, çêkirina xwarinên kurmancî xweştir û paqijtir e. Bêhtir em hoş xwe re li malê çêkê tewfîrtir e em hoş xwe ser destê xwe çêkê û ser dest jî em hijê dikin ser dest em hijê nakin tiştê em bikirin em hijê dikin ser dest çêkin em paqijtir çêdikin em teb'an Dilê me bêhtir di çiyê de. Îsal ji ber nirxê hevneyên ku monet jê têne çêkirin buha ye, gelek corên xwarinê malbatan çênekirin. Wekû avbacan û savar û nîsk û dan û gelek corên din. Em kara xwe dikin kurê me miloxiyê ji xwe re hişk dikin. Em ji xwe re ne'ne'ê hişk dikin, em bacanê reş diqewînin, em hewcihara dikin tirşî. Em ji xwe re bexdûnisê çêdikin, em ji xwe re pelê mêwa çêdikin û bacan giran bûn kurê. Xwedê îsal me çênekir, kêlo 300 wereqe bû me çênekir. Û savar jî me berê ji xwe re dikeland. Em niha enika çêkim, em ê ji xwe re bi çekî ca hez kirin kurê. Û dan girar em ji xwe re haziriyê xwe dikin. Niha halî em haziriyê xwe nekirina em ê wa jî ca hez bikir. Îsal ji ber rewşa xirab û bihabûna nirxê ku monet jê tê çêkirin, malbatan gelek monet çênekirine û dibêjin ew ê paldanê li ser kirîna rojane ya xwarinê bikin li gorî dahatên xwe. Smaîl Elî Ark, Dêrik.